Komisyarê Bilind yê Netewên Yekgirtî ji bo karûbarên penaberan Filippo Grandi roja înê got ku vegera birazîbûna penaberan çareseriya herî gincaw e ji bo penaberên Sûriyê. Tenha 6 karwanên penaberên Sûriyê ji Lubnanê vegeriyana welatê xwe di çarçoveya sîstema vegera ji ber xwe ve bi hevrêzî di navbera desthilatdarên Lubnanê û rejîma Sûriyê. Serokê Lubnanê Imad Michel Aoun daxwaz ji Komisyona Penaberan ya bi ser Netewên Yekgirtî ve kir ku bi roleke mezintir rabe di asankirina vegera ewlehî ji bo derbeder û penaberên Sûriyê li Lubnanê û te kes kir ku Lubnan berdewam e di karê xwe de li ser dabînkirina vegerê ji wan re û te kes kir li ser erêkirina xwe li ser destpêşxeriya Rûsyê di vê derbarê de. Filippo Grandi serbar kir ku rêxistinên mirovî yek ji armanca wan heye ew jî piştevaniya penaberan di cihê ku ew lê dimînin ta dîtina çareseriyeke dawî ji wan re li welatê wan. Grandi te kes kir ku çareseriya baştir ew e vegera birazîbûna penaberan ku biryara vegerê li penaberan vedgere û berdewam kir ku penaber dixwazin vegerine Sûriyê bi hêviya jiyaneke birûmet. Grandi berdewam kir ku komisyon bi awayekî siyasî danûstandinê li gel wê pirsê nake û tenê guhdariya xemê penaberan dike û sedemên nexwestina vegerê ta bigihînin desthilatdarên berpirsiyar ta awayê nehêştina wan sedeman ji nav bibin.